Temaşevanên hêja niha jî ez ê ji we re behsa şerê Îsraîl û Êranê bikim. Şerê Îsraîl û Êranê di grafîkê de hûn dibînin me ji we re amade kiriye kete roja xwe ya nehan. Yanî îro nehemîn roja wî şerî ye. Îsraîlê ragihand ku wan sê fermandarên bilind yên Supa Pasdarên Êranê kuştine. Niha amadekariya mezin ya Îsraîlê û Amerîka ji bo şer tunekirina navenda Fordo ya atomî ye ku mezintirîn navenda Êranê ye ji bo meyandina uranyum û çêkirina çekên atomî. Medyaya Amerîkî ragihand ku şeş balafirên B-2 yan jî B-2 ku tenê li cem Amerîka hene, ji Amerîka derketine û çûne girava Guam. Tenê ew balafir dikarin ziyanê bigihînin Fordo. Berpirsekî serbazî yê Îsraîlê ragihand ku wan şeva derbasbûyî du navendên atomî li Esfehanê bombebaran kirine. Ji duh bi şev ve êrişên Îsraîlê berdewam dikin, êriş bi giranî li ser bargehên atomî yên Esfehanê ne. Ji ber ku dibêjin li wê derê eger ziyan bigihê wan bargehên atomî, Îran ziyaneke gelekî mezin dibîne. Lê xema Îsraîlê û Amerîka ew e ku bargehên atomî yên Fordo tune bikin. Şerê giran di navbera Îsraîl û Îranê de bandoreke gelekî mezin li sektora geştiyariya Sûriyê kir. Yanî turîzma li Sûriyê gelekî lawaz bû. Meselen hejmara geştiyaran bi awayekî berbiçav gelekî kêm bûye. Karê kompanî û ofîsên geştiyarî hema bêjin nemaye. Xwediyên wan dibêjin vê mehê hejmara geştiyaran bû sifir. Kes neçû Sûriyê. Li gor gotina wan eger ne ji pêşangehan ba kesek ji xwe re hesab bikin yanî pêşangeh li Sûriyê nehatibana kirin, nehatibana vekirin îhtîmaleke mezin bû kesek ji ber vî şerê Îsraîl û Îranê neçûba Sûriyê. Piştî derketina şer û êrîşên ezmanî di navbera Îsraîl û Îranê de, sektora geştyariyê li Sûriyê li paş ket û hejmara geştyaran bi awayekî berçav kêm bû. Vê rewşê bandoreke neyênî li karê kompanî û ofîsên geştyariyê kir. تقريبا هاد الشهر العدد من السياح تقريبا صفر. Di vê mehê de hejmara geştyaran li gel me sifir bû. Ne ji pêşangehan be kesek tune bû. Hin kes ji bo pêşangeh û kongreyan dihatin bi rêjeya 50 ji sedî. Derbarê geştyaran hejmarek li gel me hebû, di navbera 25 heya 50 bû. Niha nagihêje 15. Ji dema ketine rejîmê heya destpêka meha pêncan hejmar zêde dibû. Baldarî bi Sûriyê hebû ji aliyê kompanyayên derve yên geştyarî weke geştyariya şûnwarî yan bazirganî. كسياحة أثرية أو سياحة رجال الأعمال. Tê pêşbînîkirin ku piştî aramiya herêmî, mûsimê geştyariyê li Sûriyê dest pê bike. Ji aliyê xwe ve, Wezareta Geştyariyê li Sûriyê tekez dike ku ew ê cihên geştyarî çeksaz û nûjen bikin da ku di dema pêş de ji bo pêşwaziya geştyaran amade bin. تعمل الوزارة. Wezaret kar dike bi hamengî li gel aliyên tekîldar re ji bo pêşkêşkirina xizmetên hêja ji bo geştyaran li van deveran, bi taybetî derdora geştyarî wekî me got deverên geştyar yên girîng ku pêwîstiya wan bi xizmetên binesazî û amadekariyên giştî hene li van deveran. Wezaret hewl dide bi hemangî li gel aliyên giştî mîna parêzgeh, encûmenên bajaran û Wezareta Veguhastinê derbarê balafirgeh û rêyên bejahî ku komên kar hebin li gel wezaretên din aliyên giştî ji bo pêşxistina warê geştyarî û piştre ji bo hatina geştyaran ji bo dema bê ku hemû xizmet bên pêşkêşkirin û hemû cih li Sûriyê xizmet di wan de hebe. Ew jî bi hemahengî li gel yekîneyên birêvebirinê yên ku roleke wan mezin di vê mijarê de heye di dema bê de. Li gorî amarên Wezareta Geştyariyê, ji destpêka sala 2025an ve nêzî 326 hezar geştyar derbasî Sûriyê bûne. Ji wan 225 hezar ji welatên Erebî û 100 hezar ji welatên biyanî hatine. Her wiha li Sûriyê nêzî 4000 deverên dîrokî û geştyarî hene. Di nav wan de şûnwar, bajarên Rûmanî û Bêzantî, dêr û kelehên kevnar. Solîn Mihemed Emîn, Rûdaw, Dîmeşq. Xelkê Şamê ji xwe re hesab bikin. li ser banan, banên malên xwe, xaniyên xwe temaşeyê roketên şerê Îsraîl û Îranê dikin. Hinek ji wan dibêjin rast e, wan bi dehên salan zerar û ziyanên gelekî zêde ji wan her du welatan dîtine, lê di heman demê de jî naxwazin agirê wî şerî derbasî Sûrê bibe. Ji destpêka şer ve nêzîkî 30 dron û parçeyên roketên Îranê li çend navçeyên Sûriyê ketine, bi taybetî li parêzgeha Qunêtara, li Der'a, li başûrê Sûriyê. Lê roja şanzdeh vê mehê ji ber ketina dronekê li nava malekê li parêzgeha Tartûsê jinek hate kuştin. Xelkê Şama paytexta Sûriyê bi şevê li ser banan temaşeyî mûşekên şerê Îsraîl û Îranê dikin. Li asmanê Şamê û derdorê û heta digihê başûrê Sûriyê mûşekên ku ji aliyê Îranê ve bo ser Îsraîlê tên avêtin wek stêrkên rijiyayî diçirisînin. Ez bi hêvî me em ji her du rejîmên Îran û Îsraîlê xelas bibin. Ev her du rejîm dîktator in. Gelên Sûriyê pir derd û êş ji wan dîtine. Lê ez li gel xelkê me. Ez li gel gelê Filîstînê me û li gel gelê Îranê me. Gelek derd û êş ji destê rejîma dîktator dîtine û berdewam zêdetir jî dibînin. Ez ne li gel rejîma Îranê û her rejîmeke dîktator im. Rejîma Îranê beşdarî di serkutkirina şoreşa Sûriyê de gelekî kir. Beşekî xelkê Şamê û xelkê Sûriyê bi giştî, şerê Îsraîl û Îranê wek heyf hilanînekê bo xwe dibînin. Bi nerîna wan bi dehên salan Wan zerar û ziyanên gelekî zêde ji wan her du welatan dîtine. Lê di heman demê de jî naxwazin agirê wî şerî bigihê welatê wan. Dema dibihîsim zengilê hişyariyê li Tel Avîvê lê da, ez jî wek hemû xelkê Sûriyê derdikevim ser ban da ku mûşekan li esman bibînim. Dîtina wan deh deqeyan didome. Lê temaşekirina min ne bi wê dilxweşiya ku heye. Tenê bi hêvî me ev mûşek avêtina çirûskdar û kujer li asman zû bi dawî bibe. Ji destpêka şer ve nêzîka 30 dron û parçeyên mûşekên Îranê li çend navçeyên Sûriyê ketine xwarê. Bi taybetî li parêzgehên Quneytra û Deraa yên başûrê Sûriyê. Lê roja şazdeh vê mehê ji ber ketina deronekê li nav malekê li parêzgeha Tartûsê jinekê canê xwe ji dest dabû. Lolo Xan, Rûdaw.